امان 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 اما کجی گلîsorê berfekî barî çiyayê gundê medxetim an bedewê Salihê kurap li bitara mala canika xud alim an bedewê simbêlê Salihê kurap sûra sîsel rûngê minê xirtexala dineqişand bedewê Eman eman Kejê Gulîsorê Şêniya gunda mihbeta her dila awazetune Bedewê امان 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 Kejê Gulîsorê Xwezila Salihê kurap derê mala bavê biqesiliya Bedewê li tasa avê sar cemidî bixwesta Bedewê li sê qesem li can cesedê ketibûya şûne tasa avê sar cemidî Minê cotê zerme mika kerem kira bida desta Eman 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 Kejê Gulîsorê Şêniya gunda mihbeta her dila awazetune Bedewê امان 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 Kejê Gulîsorê çiqa mishab ketibê dunyalikê hene eserê gişka welef bê Bedewê li çiqa milletê Ereb heye darat ve durkanimê ja sivê Minê Bedewê ramîsanekî xirtexalî gerdenê pêsîra tiştîdî mikerem kaya cennet cehme her cîmê elkê Xwedê Bedewê eman eman Kejê Gulîsorê Şêniya gunda mihbeta her dila awazetune Bedewê